Şevê din dîsa kêfxweşî ket dilê alîgir û hezkiriyên Amedsporê. Amedspor, Erizumspor li Stadyoma Amedê hatin li hemberî hev. Amedspor di maça xwe ya yekemîn de Erizumspor sisê li beramberî sifrê têk bir û di Lîga Superê de bû yekemîn. Amedspor di Lîga Superê de maça xwe ya yekemîn li stadyoma xwe bi Erizumê re lîst. Di beşa destpêkê ya maçê de her du aliyan jî gol navêtin. Beşa duyemîn di deqeya 53an de bi gola Dia Saba Amedspor yek li beramberî sifrê pêş ket. Dia Saba di deqeya 62an de gola xwe ya duyemîn avêt û di do li hemberî sifrê pêş ket Amedspor di deqeya hefteyê de bi gola Gokan gol sisê li berî sifrê pêş ket. Maç bi serkeftina Amedsporê bi dawî bû. Amedspor bi vê serkeftinê re di Lîga Superê de derket rêza yekemîn de. Gol! Ve elle oynama işareti Halil Umut Meler'den müthiş bir pas. Şut gol! Top ağlara gitti bayrak kalktı. Saba nefis aldı, çekti, vurdu gol! Mükemmel bir gol! Dia Saba! Yirasor dokundu. Orban'ın pası şut gol! Köşeye bıraktı Dia Saba 2-0 oldu. Gezden Lafon kaçırdı şut gol! Top ağlara gitti hayır dedi Halil Umut Meler. Bale'nin pası şut gol! Bale verdi. Gökhan Gül attı. Aldı topu çekti Bale!